روسیه dibêje ku wê rawestandina êrişên esmanî li Helebê ji bo roja nehan dirêj bike. Lê Rewangeha Sûriye ya mafê mirovan her wiha berpirsekî hewarçûnê got ku deverê dibin kontrola opozisyonê li bajarê Helebê li Sûriyê raserî êrîşan hatine di dema borî de. General Igor Konashenikov berdevkê bi navê Wezareta Bergiriyê ya Rûsyê di daxuyaniyekê de ragihand ku balafirên Rûsye û rejîma Esed nêzîkî bajarê wêrankirî nebûne ji sêşemba borî ve. Her wiha Rûsye êrîşên esmanî ji berî destpêkirina agirbesta mirovî ragirtine. Ji aliyê Xwedê berpirsê di Wezareta Berevaniya Rûsyê Sergî Rûdûskî dirêjkirina dema rawestandina êrîşên esmanî ragihand bê ku tu demê destnîşan bike û got jî ku ew yek tê wateya dûrbûna balafirên Rûsye û rejîmê ji bo dûrahiya 10 kîlometran ji Helebê. Rewangeha Sûriye ya mafê mirovan ji aliyê xwe de ragihandinek berova jî vê yekê da û got ku êrîşên esmanî ji dema bidawî hatina agirbesta mirovî dûbare bûne û bêhtir hêlên sereke ku başûr û rojavayê bajarê Helebê di nav de bûn û hatine armanc kirin. Rewangeha Sûriye ji bo mafê mirovan her wiha got ku sivîl di encama êrîşên esmanî li rojhilatê Helebê nebûne armanc. Wezareta Derve ya Amerîka jî Rûsye handa li ser bikaranîna rawestandina êrîşên esmanî ji bo gihandina alîkariyan ji bo sivîlên dorpêç kirî. John Kirby berdevkê bi navê heman wezaretê di Kongrekî Rojnamevanî de got ku ew pêşwaziyê li zelalkirina her peşketinekê di tundûtîjiyê de dikin. Lê di beramber de divê gihandina alîkariyê mirovî bê aktîvkirin ku ew armanca wê agirbestê ye. Şêrînkîlo Ark